Wê bûyerên bi vî rengî bi rastî jî me neşikînin ji ber ku em bi armanc û bi hedefekî em di li ser vê rekê kar û xebatê xwe didin meşandin. Ji ber wê na jî careke din bi bûneya vê rojê di kesayeta va hersî hevalê me yî pêşeng de, di kesayeta va hersî rê hevalê me yî ku me gelek rojên xweş û zehmet me bi hev re derbas kirin û ew rojana jî ji bo me Bû em bêjin hêzek ku bi rastî îro ro ez wekî şagirtekî heval Gulîstan ku îro ro li pêşberî ewqase gel, li pêşberî gelê xwe, li pêşberî çapemeniya azad ku karibim bi vî awayî bisekinim û karibim bibim bersiv ji hemû êrîşên tên kirin re em careke din dubare dikin ku wê êrîşên bi vî rengî me netirsînin. Malbatê me sax be, şehîd namirin. Şehîd namirin. Şehîd namirin. Şehîd namirin. Rastiyê girtin. Çi vekî bera.